Plana Tirkiyê ya destpêkirina operasyoneke leşkerî li Bakur û Bakurûrojhilatê Sûriyê tê ragihandin di demekê de ku Tirkiye her wiha plan dike milyoneke penaberên Sûrî vegerîne li 13 navçeyên Bakurê Sûriyê wan bi cih bike. Ji bo agahî bêhtir di vê derbarê de na peyamnêrê me li Qamişlo Zana Omer bi me re ye. Dem baş Zana, gelo Qamişlo jî di nav van planên Tirkiyê de ye çi ji aliyê operasyonê ve û çi jî ji aliyê vegerandina penaberan de? Belê dem baş ji xwe wek ku operasyon tê ragihandin û wek ku rayedarên Tirk Serokê Tirkiyê jî veya dibêje li ser dirêjahiya sînorê Sûriyê bi qas bi kûrahiya 30 kîlometran tê wateya ku Qamişlo jî di nav de yî li gorî pîlanên wan. Lê tiştekî cuda di roja îro Yekşemê derket holê ku do bi şev civîneke artêşa Tirkiyeyê li gel grûpên Sûriyê çekdar yê bi ser wê ve li Kilêsê pêk hatibû. Ev agahî li rojnameya Erebî El Cedîd belav kir û jêderekî ji wê artêşa nîştîmanî ya bi ser Tirkiyê ve got ew operasyon hatiyê tecîlkirin, derengxistin. Me jî yekser têkilî bi navenda ragihandina YPK'ê kir. Berpirsê ragihandina YPK'ê Siyamed Elî ji bo me tekez kir ku ew vê yekê bawer nakin û ew tevî ku di wê herêmê de li gorî hevpeymana Soçî vekişiyane lê hêzên wan di amedebaşiyê de ne da ku bersiva çi êrîşekê bidin. Ji bo Herhal zana em zanin ku ji xwe ji xwe ez kê pirsê vê derbarê dikim. Hîn Tirkiye bi awakî fermî ranegihandiye ku wan ev operasyon paş wext kiriye yan jî ji nav biriye. Eger hat û operasyoneke wiha bû rewşa penaberan wê li wê herêmê çawa be? Em dizanin berê di operasyonên berê de xelkê berê xwe da alî Qamişlo wan deveran anha wê berê xwe bidin ku. Ji xwe yanî metirsîk pir mezin di vî alî de heye. Ji xwe di 2019 de dema Tirkiye êrîş kir bêtirî nêzîkî 300,000 kes koçber bûn ji Girê Spî û Serê Kaniyê berê xwe dan bajarên din wek Hesekê û Qamişlo. Li du kampan hatine bicîhkirin li Hesekê di hinek dibistanan de hatine bicîhkirin û bi hezaran malbat jî di nav bajar de û hejmarek jî berê xwe dan Herêma Kurdistanê li wir koçber bûne. Niha ev pirs tê kirin yanî gelo wê berê xwe bidin ku vê carê? Yanî trajediyekî pir mezin bi tirs bi tirsin ku jiyan bikin. Nexasim ku ew behsa sîh kîlometre dikin yanî ew seranserî herêmên deverên ewle yê kurdî yê ku dikarin lê bijîn bi rastî di armanca wê operasyonê de yî. Wê demê dema behsa sîh kîlometre dibe û bi aliyê başûrê Hesekê ve heta Ew dever ku şaneyên DAIŞ'ê pir lê aktîv in û pêş paşaroja xwe nizanin niha ev der bi der jî û xelkên deverê jî. Ji xwe pirsa girîng di vê derberê de ew e zana yanî di nava vî 30 kîlometrî de ew kampên penaberan û di nav de jî kampên ku çekdar û malbatên DAIŞ'ê vedihewînin wê çiqasî bikevin bin bandora vê operasyonê? Gelo Rêveberiya Xweser wê wan kampan veguhêze cihekî din, wê wan çekdaran azad bike yanî çarenûsa wan wê çi be? Ji xwe heger em bên bi nav bikin yanî li herêma Dêrikê wek nimûne kampa Roj heyî ku nêzîkî bêtirî yanî derdora 500 malbatên ji jin û zarokên malbatên DAIŞ'ê yên hemwelatiyê Ewropî li wê derê ne. Li deverê bi giştî girtîgehên ku nêzîkî 11,000 girtiyên DAIŞ'ê ku di şerê Baxozê de xwe radest kiribûn li wê de hene. Kampa Holê jî ku dikeve di navçeya Hesekê de ew hinekî dûrî wê armanca operasyonê yê lê yekser bandorê li ser wê jî dike. Bi rastî di veya de yanî bêtirî xwe ev egera han ji ber wê yekê HSD dibêje ku wê DAIŞ'ê zindî bike ji ber ku heger em 2019 bînin bîra xwe hewlên pir mezin yên revê ji wan girtîgeha çêbû ji ber ku ew hinek girtîgeh ê li Qamişlo ku çekdarên DAIŞ'ê tê de bûn li rastî topbaranê vê jî hatin. Belê Zana Omer peyamnêrê me ji Qamişlo gelek spas ji bo dema te.